Rewşa Erdogan nebaşe çi gavê biavêje lê vedigere. Ji krîza aborî jî diyar e ew ê dinêz de hilbijartineke pêşwext çêbe. Derdê herî mezinê Erdogan pêşîlêgirtina vê hilbijartina pêşwext e. Êdî eşkere ye. Ji bilî krîza aborî, krîza herî mezin diyktatoriya takekesî ye. Ev rewşa diyar hin AKP'yiyan jî ditirsîne. Erdogan eger nikaribe pêşîl hilbijartina pêşwext bigire, ango mecbûr bimîne, ev car ew ê dest bi belavkirina olûfeyên hilbijartinê bike. Ew ê mûçeyên teqawîta û mûçeya herî kêm zêde bike. Ji bo mûçeya ketkarên Wezareta Perwerdê û Wezareta Tenduristî hin gavên nû werne avêtin. Ew ê mûçeya polîs û leşkeran de zêdeyekê çê bike. Ango ew ê pereyan belav bike. Eşkere ye rewşa aboriya Tirkiye rê nade vêyekê. Lê ji bo wê jî hemû dewlet bi hev re ketine peydeynan. Li welatên Ereban bigire heta welatên Afrikayê ti deriyê ku lê nedane nemaye. Ev amadekariya planeke dîne. Plana dûmayê jî kontrola li ser hilbijartinê ye. Ji bo vêyekê jî amadekariya rewşa awarte dike. Naxwazê di rewşek asayî de herî hilbijartinê. Li sedeman digere lê bi gorî qulîsan çi sedemekî nabîne ew ê ev car em nehiya hilbijartinê bike sedem û rewşa awarte îlan bike. Bi vî awayî ew ê zext û zorê zêde bike. Girtin û zindanîkirinên nû ê dest pê bikin. Roja hilbijartinê jî ew ê tetikkeşên xwe bişîne ser sindoqan da ku careke din bikaribe ji sindoqan derkeve. Kin û Kurd bi tevî dewleta Erdogan xwe jî di krîzê de ye. Li pey gelek planan digere. Lê di her plana xwe de têk diçe. Her ku têk diçe tirsa kesên li dora wî zêde dibin, ev yek ji wî lawaztir dike. Niha rewş ev e. Ew ê Erdogan têk biçe aşkera ye. Lê piştî Erdogan çi bibe ew ne eşkera ye. Dewleta ku dixwaze statuya xwe biparêze ûsa xuya ye weke alternatîfeke berê vê pêşî li CHP ve dike. Her çi bikin bila bikin bi kêfa xwe ne. Lê em dizanin gavên herî mezin di serî de pirsa Kurd û demokrasî ye. Çareserkirina hemû pirsên sereke ne. Ji bo vê divê siyasetekin werî afirandin. Eger ev pêk neyê, mümkün e ku Erdogan biguherînin, lê ne mümkün e ku paşeroja xwe biguherînin. Rast e, têkçûna sîstema takekesîya Erdogan qezenceke mezin e. Lê têkçûna wî tena serê xwe her tiştî çareser nake, dawî li tekoşîna azadiyê nayîne.